Werzê çinîna genim û ce li devera Dêrikê ber û domahî diçe. Îsal her derasekî bi dexlê re kajî çêdikir, ji ber bi tenê li devera Dêrikê mûsim hebû. Lê ji ber zeviyên cotyarê Kurd parçeyê piçûk in, hemû kevir û şikêr in, di egera projeya Zinara Erebî cotyarê Kurd bi mûsimê xwe şa nabe. Bîsta hebû, deh şov bû û deh çandinî bû. Hemû ji me standin, cihê avîka dunumek du dunum mane destê me de şahar, em diçênin hev xişxişok in, em rûdkine ser xweyê derasa, bê em nika bînin du gumeyan mik bînine gund. Hemû gihane Mexmûrî û em nika dey jî bikin niha jî destê wa de. Em felahê qedîm in, berî Frensawî vê dê çûwa em em di vî mekanî de ne. Salê heta sala bi qurbê weke aha va roja û nexasim îro bîranîna zinara erebî ye ku li ser me hatî dorpêçkirin û ser we kola hemle de jî îsal baran li destpêkê nebarî li taliyê barî te'de gelek li me hat û parçe parçeyê me hene ew jî yanî hemû bikevin ser hev de nabin qasî parçekiyê malekiyê mexmûrî ku ji Reqayê û Dêrê hatin ser çavê me de ev 40 sal e ev jî erdê dixwin û hate dibîne dora me hemî kevir in yanî zarokê me çavê li vê rojê ev rojê têra wan nake. Xwediyên derasa jî heyîrî dimînin bi çinîna zeviyê cotyarê Kurd re. Me bi Xwedê ji xwe mişkila mezin ji xwe di wa de ye. Yanî tu neçinê cerîme yî, guneh e û tu biçinî jî xisar e. Yanî ka wek vîna zê çi yê bi sînimana. Elî ser me dikelife, ser me gelkî dikelife. Wê derase têkeve, trektor here, wê hemal, wê her û bej bo sê çewale, divê derase bisekine. Yanî mesrûfa me la şifêrek heqê şifêr 150 hezar qey ye. Yanî îsal tekalîf zêdî qanûnê ne. Îsal her donimekî erdê bi 1600 leyreyê Sûrî tê çinîn û gelek caran buhayê donim naderkeve. Me hemî piçik û miçik in. Xetê me yê mezin hemî dane Mexmûriya, Mexmûriya berê deş me standine. A piçik û miçikê hene, yê gundiyan e. Îsal intaş xwe nîne. Hûnê tê bikê çavê xwe hemû tiştî dibînê. Û sema giran bû û bi toz giran bî, felahet giran bî. Û me jî qedandine û mûsim îsal nîne û dê ev piçik û miçikê hene. Me îsal donim 1600 çinî ye û derna 1500 çinî ne, derna 1700 çinî ne, derna 1300 çinî ne. Me ya gundê me şikil am qismekî me jê girtiye 1600. Done çuwalê me carna hinek jê dikin şeşa, hinek jê dikin heşta. Ceyê me dikê deha dozdeha. Gor felaheta îsal û tovê îsal û samada îsal dermanê wê çi ew diya xwe dernaxe. Zinara Erebî ya ku di vê heyvê de li ser cotyarê Kurd hatî sepandin, di merema birçîkirin û koçberkirina wî de hê guvişka xwe bêhtir dişidîne û bêhna cotyarê Kurd teng dike û ayînde û paşeroja mexmûriya xweş dike. Qûtê cotyarê Kurd kêm dike û stokê genim û ce li pêşiya malê erebê mexmûrî zêde dike. Kengî mafiyê li xwediyê xwe vegere, niha şensê mexmûriya derase ye û yê cotyarê Kurd hê cencere ye û di qewşa bênderê de pê pêgir û qepilme ye. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.